دم باش گودارین هیجا ام بنوچه گلزگین بورنه لخرب مشقا قطب و دردور مارینه اپراسیون که مزن هاتیه دست بکرن لگور چاوکانین هرمی هاتیه راگاندن دو هلیکوپتر جی لهرمی دیگرن. جنابندان و چند رادیوی دنگه گلدن باش گودارین هیجا ایرو 22 نیسان 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امن و چند سرسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبراب هویه Devlet Atırka dagirkerlerin seybine dest bir tevgere dagirkeriye kiriye derbare amade kariyen tevgere dagirkeriye de çavkaniya xweciye agahidan. Legur agahiyan Devlet Atırk lehere men giredayenir seybine lexir be mişka qutbe u derdora marine tevgera leşkeri daye dest bekirin. Legur agahiyan kuatine bir dest kıstın gerek helikopter jili servan heraman digere. HPG'li Metina Seydagir Kerhat'ın cezakirin navenda ragandına HPG bida xuyane kedes şanker kulu qada şelazeye herema Metina Seydagir Kerhat'ın cezakirin navenda dazanin kulu qada şelazeye herema Metina hezengerla biçeken ferdiyle hemberi dagir keran çalaki kirine HPG diyarkir ku dencama çalaki de Seydagir Kerhat'ın cezakirin ugud leherema şelaze u golka ya Metina tevgera helikopteran devam dike. Keneke emeli Kurdistan eri nedin dagir keriye civata gişçe kongre neteviye Kurdistan keneke ya bistüdiyemin erişen dagir keriyen devlet atırk enli sermetina şermezar kerugud emeni helin ku xaka Kurdistan bikeve ben hegemonya dagir keran daxuyani jali hefseruka keneke Zeynep Murat ve hatxwendin ugud em hemu eriş operasyonun dagir keriyen devlet atırk bu kurti şermezar dikin dınava durojan deli civata gişçe keneke de gefeyle xaka Kurdistan berfreyi hatiyeni qaşkirin. Zeynep Muradi Gud erişen dagir keriye operasyonun leşkeri barmanca tünekirna geleme desbekiriye. Dijmine mecarek edin bir yar girtiye ku gel uxa kame bixina ve şerekemezinde. Em bidenge Kurdu Kurdistaniyan jidagir keriye redi bejinna. Em edi nahilin ku xaka Kurdistan'e eriş operasyonun dagir keriye şermezar diken. Devlet Atırk bivan eriş operasyonun duxaze Kurdek likudere hebe tünebike. Duxaze satıyor başre Kurdistan'ı udes keftin ku geleme bides qistine tünebike ev şerşereki berfere u topyeküne jiber ve jipevisti be helvesteke berfere topyeküne helvesteke seferberi heye jiher aliye ve geleme u biteybeti gelemeye başre Kurdistan'e hemu parti u aliye siyasi dive kesne be beşek jivi şeri kesne be beşek jive komplea gemar yal serxaka Kurdistan'e em berxodana gerlayın azadiye heja u benirx dibinen jiber ve ji em be hemu denge xwe ve lirx berxodana gele xwe u şervanın azadiye neku letici dagir keriye radibin. Civata giştiya keneke be encamnameye ke bidawi bu li bajareden hak Hollanda'yı civina dema navber ya civata giştiya keneke ya bistüdiyemin be encamnameye ke bidawi bu. Encamnameye civata giştiya keneke ji şeş xalan pekte uha dibeje. Civin Bala hemu Kurdistan'ı u dosten Kurdan bu avayke lezgin dikşine sergef eriş u amede kariyen operasyonun devleti Türkiye'li ser başvuru Rojava'yı Kurdistan'ı u bank dike ku hemu hezen Kurdistan'ı u dosten Kurdan lehemberi van erişen devleti Türk derkeve xala çaran ya belgeya strateji neteviya Kurdistan'ı u hadi beje ledici hezeke Kurdistan'ı an parçaya Kurdistan'ı hemu cüreyen hevkariya bidagirkeran rakhata sore u dasta netevi de vere mahkum kirin civata gişti ve xale dubare bibirtine u banklı rayedarın pedeke dike ku hevkariya xoya bu devleta Türkre ravastine u ledici dagir keriye derkeve civin banklı hemu partiyeri xısın sazi u dinamike Kurdistan'ı dike ku brehe nevroze kom beben yekitiya netevi xort beken u lehemberi
beri êrişên dagirkeran bi yek dengî rawastin. Civîn bank li hikûmeta Iraqê dike û dibêje li hemberî êriş û operasyonên dewleta Tirkiyên li Iraqê derkevin, baregehên leşkeriyên dewleta Tirk rakin û dawî li dagirkeriya artêşa Tirk bînin. Civîn bank li dewleta Tirk dike ku dev ji van gef û êrîşan berde û vegerê ser pêvajiya diyaloga aştî û çareseriyê. Civîn bank li netewên Yekbûyî neye hêzên sereke yên cîhanî û raya giştiya cîhanê dike ku li hemberî gef û êrişên dewleta Tirkiyê li ser Kurdistanê derkevin û piştgiriya têkoşîn û tevgera azadiya gelê Kurdistanê bike. Serdana faşist Erdoğan a Iraqê ve îro li Silêmaniyê were protesto kirin bi destpêkirina êrişên dagirkeriyê li dijî qadên gerla û xaka başûrê Kurdistanê re Serokkomarê Tirk ê dagirker Tayyip Erdoğan ku dixwaze weke pêdeke Iraqê bikişîne aliyê xwe îro diçe Iraqê. Gelê Silêmaniyê ve îro saet di 13 de bi çalakeke girseyê êrişên dagirkeriyên dewleta Tirka dagirker Serokkomar Erdoğan protesto bike. Di derbarê mijarê de desteya parêzvaniya serweriya niştimanî da xuyanê û diyar kir ku armancawan êrişên dagirkeriyê red bikin û bibin dengê têkoşînê û serdana Erdoğan'a Iraqê protesto bikin. Xwe pêşandana nerazîbûnê dê li ber avahiya Encûmena Wezîrên Iraqê ya Silêmaniyê bêlidar xistin. Avek kon li dijî dagirkeriyê birehê serhildanê da kevin qadan avek konê derbarê êrişa dagirkerî ya li Metîna Daxuyanê da got li hemberî hewdaneyên şîîtkirina zarokên bi rûmetên gelê me divê em li ber xwe bidin. Avek kon got kolonyalîzma Tirk a faşî ji 16 Nîsanê vir ve bi êrişên hewayî û topan li dijî hermen parastan medya êrişên dagirkeriyê didumîne. Êrişên ku beriya serdana şefê faşîst Erdoğan ya li Baxdayê destpêkir û armancawan dagirkirina herêma Metînayê. Şefa faşîst Erdoğan dixwaze beriya serdanê zextê li rêveberiya herêmê û pêdeke bike û daxwazên xwe ferz bike. Êrişên li dijî gerleyên azadiyê bi armanca turnekirina hemû destkeftên gelê Kurd e. Bila gumana kesî nebe gerleyên azadiyê û gelê Kurd bi mîna berê bersivê bidin êrişên dagirkerî û artêşa Tirk têk bibe. Divê em kolanan û her qada jiyanê bi şermezarkirina kolonyalîst û faşîzma serdemê dagir bikin. Êrişên dagirkeriyê li Marsilya hate şermezar kirin. Êrişa dewleta Tirk a li hemberî herêmên parastan medyayê li Marsilyayê hat protesto kirin. Êrişên dewleta Tirkiyên li ser herêmên parastan medya li Fransa bajarê Marsilya bi daxuyaniyekê hat protesto kirin. Girsiya ku li ser banga Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanên Ewropayê KCDK li belê de maîl kom bû duruşme bers kirin û daxaftinên hatin kirin de hat gotin ku dewleta Tirk a kujer başûrê Kurdistanê dagir dike. Pêdeke jî di xeta xıyanetê de ısrar dike. Desthilatdariyekê westiyayî nikare rê li ber dagirkirinê bigire. Divê baş bezanîn ku gelê Kurd û dagirker û zayînan bavêje ser sergoyên dîrokê. Axatvana banga tevlîbûna meş û mîtînga girseyê ya roja şemiyê ya li dijî dagirkerî û xıyanetê li bajêr kirin. Cenazê şervanên Here Gabar û Reşo hatin veşartin. Şervanên Here Cudî Reşo û Cudî Gabar tevî sê hevalên xwe Çiçek Kobanê jiyan Efrîn û Dilşêr Serêkaniyê di sêhênî çileya 2024 de di çalakiya gundê Basilê ya Şerewayê de şehîd bûbûn. Piştî sê mehan cenazeyên şehîdan çalakiya Basilê, Cudî Reşo û Cudî Gabar gihandine destê malbatê wan. Şenên kantona Efrîn û Şehbajî bi karwanekê wesaytan cenazeyên şervanên Here Cemîl Silêman, Cudî Gabar û Cudî Reşo birin goristana şehîdên berxwedana serdemê ya navçeya Ehrazê. Li Goristanê piştî rêzgirtinê endamên meclisa malbatên şehîdana kantona Efrîn û Şehba Hesen Berk û Axivî û di keseta 5 şehîdan de hemû şehîdên azadiyê bibîranî. Piştre endama Komîteya Civaka Demokratîk KPC'de Rûken Ehmed wesîqeyên her du şehîdan xwend û radestî malbatê wan kir. Piştî xwendina wesîqeyên her du şehîdan
Civaneke Afrinê soza tevlûbûna li nava gerilayan da bavê Şehîd Gabar Ahmed Silêman jî axivê got em bi çalakiya şehîdên xwe serbilindin em soz didin şehîdên xwe ku em ê li ser xeta wan bimeşin birayê Şehîd Reşo Silêman Reşo jî axivî û diyar kir ku ew ê li ser şopa şehîdên xwe bimeşin. Cenazeyê şehîdan bi duruşum û tilîliyan hate veşartin. Şehîd Berjîncan da hate bîranîn ji bo Berjîncan da ku li Xakurkê di heftê Nîsanê de li berlihiyê ket li Fransa bajarê Marsilya şîn hate danîn û piştre merasima bîranînê hat pêkanîn. Malbata Şehîd Berjîn ku li Marsilya dijî li navên da Civaka Demokratîk a Kurd sersahî qebûl kirin. Du jî li salona konferansê merasima bîranî hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê têkildarî Şehîd Berjîn Can da sînevîzyonek hate nîşandan. Xizmên Şehîd Berjîn diyar kir ku wê li ser şopa şehîdan bimeşin û gotin her darek li Kurdistanê bixwîna şehîdan hat yavdan. Tişta herî zehmet a têkildarî şehîdan ew e ku mirov hestên xwe bîne zima. Em di soziya xwe ya bi wan re dubare dikin û sersaxiyê ji rêbera Apo û tevayê gelê Kurdistanê re dixwazin. Bîranîn bi duruşmeyan bidawî bû. Gerîla Kıçî, Adar û Pîroz li Derştan de hatin bîranîn. Gerleyên Azadiya Kurdistanê botan Kıçî, Agir Adar û Agir Pîroz yên di dîrokên cuda de şehîd bûbin li bajarê Derştan de hate bîranîn. Bîranîn li navên da Civaka Demokratîk a Kurd hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîsyona Malbatên Şehîdan a DKTM Dilber Batman axivî got tu gotin têra nirx û pîroziyên şehîdan nake ev hebûna gelê Kurdin. Li ser navê Saziya Malbatên Şehîdan Komav Agî Toy jî axivî got şehîd nirxên pîroziyên gelê Kurdin. Wan rih û can da gelê xwe û tevaya Kurdistanê. Bavê Şehîd Agir Adar Delîl Doğan Akyüz Ali Akyüz jî axivî got berdela têkoşîna dijî nijadperestî û polîtikên komkuşiyên li Kurdistanê giranin li bisaya wan berdelan gelê Kurd û Azadiya Kurdistanê di rojava cîhanê de. Siyasetmedar Muharrem Aral jî axivî gotin bi hezaran hevalên me yên ciwan ji bo azadiyê têkoşînê dike. Ji bo fêmkirina şehîdan tê wateya fêmkirina rastiya Kurdistanê. Dema ku em rastiya rêbertî fêm bikin em dikarin rastiya şehîdan jî fêm bikin. Bîranîn piştî nîşandina sînevîzyonê bi duruşmeyan bidawî bû. Astengdarê zihnî Uğur Gezer hat girtin. Uğur Gezer ku ji sedî pêncî astengdarê zihnî ye û ji hêla medya AKP ve hedef hatibû nîşandan bi bahaneya di dema wergirtina mazbataya hevşerdarên Sûrê Amedê de heqaret li wêneyên Mustafa Kemal Atatürk û Serokkomarê AKP'yê Tayyip Erdoğan kiriye hate girtin. Hat diyarkirin ku polîsên Devleta Tirk du ahavetin ser mala Uğur Gezer û ev girtin bin çavan de. Dadgehê Cezayê Sulhê jî duh piştî nîrvû Uğur Gezer bi bahaneya muhalefeta li dijî qanûna têkildarî Sûciyên li dijî Atatürkê de û heqareta li dijî Serokkomar girt û şiyan de girtîgehê. PDK ji bo Erdoğan kolanên hewlêrê bi alên Tirkiye xemiland. Serokkomarê Devleta Tirk a dagirker Tayyip Erdoğan îro serdana Iraqê dike lê li şûna Iraqê PDK ketiye nava Keleycanê de. PDK ji bo pêşwazîkirina şefê faşîstiyê dijminê gelê Kurd Erdoğan kolanên serekeyên hewlêrê avaniyên bilind bi alên Devleta Tirk a dagirker xemilandine. Çavdêrên siyasî destşankirin ku Devleta Tirk a dagirker li Kurdistanê rojane konkujiyan dike li gund û bajaran xelkê sivîl dike armanc û şehîd dike. Dagirkeriya xwe ya li ser başûrê Kurdistanê berfirehtir dike. Li şûna ku PDK nerazî bû nîşanê êrîşan bide ketiye nava Kelejana pêşwazîkirina şefê faşîst yê Tirk Erdoğan. Ev jî dilê hemû Kurdistanê değişîne. Nûçeya Mêdawî li Erzurumê qezaya trafîkê çêbû yek kes jiyana xwe ji desta 6 kes jî birîndar bûn. Li Erzurumê derdora Buhura Güzelyayê qezaya trafîkê çêbû zaroka 5 salî jiyana xwe ji desta 6 kes jî birîndar bûn. Hat diyarkirin ku her du tirimbê li hev qilibîne her du wesayê jî berbin nevalê we kaşbûne. Li qezayê de tevê ajokeran Müslüme de Zeynep Taş
5 salî û 3 kesên din birîndar bûne. Tîmên tenduristiyê birîndar birine nexweşxaneyê. Zeynep Taş a bigiranî birîndar bû jiyana xwe ji dest daye. Li godanên Jamenûçê serî vê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.